Gelek cara hindek dîmen, hindek bûyer peyda dibin, gelek kar têkirinê li mirovî dikin. Berî çendekê di torên civakî de wênê zarokekî hate dîtin ku di nava zibildankekê de û pertûkeke destî de pertûkekê dixînîtin. Şîna çîte cihekê wisa ku tê de tena û aram bît û di pertûkxanekê ve dest bide pertûkekê lê cihê daxê bû ew zarok me di zibildankekê de dît. Û ber perên pertûkekê vet dan û dixwend. Verêja vê helbestê ji wî dîmenî hat û ji wî bûyerî hat. Ez vê helbestê taybet bo wî zarokî dikeme diyarî wek peyamek bo desthilatên her welatekî û bi taybet bo hemî zarokên me jî. Tu çi digerî? Erê eva tu tê de koçka netewên ê girtiye. Erê, eva tu tê de koçka netewên êgirtî ye mafê zarokan e, tê de li bendeka mafê xwe digerî. Yan eve pertûkxana UNESCO ye perên pertûka xewnên xwe tê de vedikey û werdigerî. Yan jî herema perlemanekî bê hest û soz e. Yan jî Herema perlemanekê bê hest û soz e tu hosa ji bîr kirî û tenê di nav zibildanka xwe de tu daxwaz kirî. Yan jî baxçeyê villeyekê ye li serê evî girî, evî girî. Dixwazî di nav baxçeyê wê de, dixwazî di nav baxçeyê wê de Di gel perwane û xalxalokan yariyan û semayê bikey, pê aram key can û dila. Pê aram key can û dila û çavêm girî, ho bişkuja. Ho bişkuja hêj perên xwe nevekirî, ev e kê mavê te ji te diziye û tu li jiyanê berze kirî. Ev e kê mafê te xwariye û ji hembêza dayika dilovan cuda kirî. Ev zibildanke hosa li ber te şirîn kirî. Nizanim. Nizanim kengî dê welat bine baweşeka pak û aram bo te û bo hemî zarokên wekî te. Bine baxçe Bin gulistan, bine wargeh û hîvistan tê de girnijin bo paşerojeka ciwan, bo paşerojeka ciwan. Belê. Spas. Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser edeba zarokan e û giringiya wê di civakê de. Em dê vê babetî gengeşe bikin gel nivîserê hêja Elend Mizîrî. Mamosta hîn bi xêr hatin. Gelek sipas bo hewe û sipas bo zehmeta we kêşayî hewe teşerif înaye def me bo encamdana vê dîdarê ez jî gelek û gelek pê xweşhal im sipas bo hemî stafê karî û çavê we hemiya maçî dikem. Mamosta yanî gelek cara nîqaş çêdibît, gengeşe çêdibît, yanî danûstandin çêdibît li ser edebê. Ango edeba zaroka bi taybetî heger em pênasekî bidenê yan jî em bizanin ka edeba tiştek heye bi navê edeba zaroka yan jî tiştekê arastekirî heye bo zaroka bi navê edeb. Belê eger em bêyne edebê bi giştî Helbet bo hemî taxên civakê tête nivîsîn bo hemî mirovan. Belê li vêrê mijara me li ser edebiyata zaroka ye. Belê me edebê zarokayê hey bo texeka destnîşankiriya civakê an ya van mirova ye. Ew texe jî texeka nazik û bêguneh e, texeke yanî ew yê pêtivî bi wergirtina şîret û amojkariya ye Tu hewl bidey bi rêka evî edebî. Edebî jî goman tê dayîne gelek mijarê cuda cuda yê ten şiwana helbest e, çîrok e, bi rêka yariya ye, şano ye û gelek babetên dî yê cûrecûr yê edebiyê tên. Di vê rê de eger em behsî edebiyata zaroka bikeyn divêt Em li ser hindek wan xal û prensîpa bi rastîn ev kesê bo edebê bo edebiyata zarokan dinivîsît û tê de kar diketin. Helbet ew jî mijareka geleka giring e lewra divêtin bi ciwanî bi hişyarî serederî digel bête kirin. Belê. Lêda yanî edebê zaroka ev cure edeba he çi çi xesletê wên cuda ne yan jî çi xesletekî cudayî taybetiyeka xwe heye? Helbet edebê û zaroka ez jî bêjime te ser du stînê serekî tête avakirin, perwerde û fêrkirin. Ew ew nivêserê hewl detin babetekî bo zarokî bi hilbijêrîtin vê ser vê stînê ava ketin. Perwerdeyê û fêrkirinê. Vê ew babetê hilbijêrîtin Babetekê guncayî bîtin li gor mêşkê zarokî. Eger em bên sehkeyne zarokî, 20 zarokê me çend qonax re derbas bîtin heta digehîte qonaxa sinêleyê. Yanî jiyê em şê bînin jiyê lankê de û jiyê yek salî du saliyê de heta digehîte jiyê 16 saliyê jî Taybet civata neteweyê girtî de her hesab e zarok. Divêt em teamula zarokî niyê gel bikin. Lê li vêrê eger Bexdayê ne qonax jî wî her qonaxekê taybetmendiya xwe heye ji layê avabûna cesteyî, ji layê avabûna hizrî. Tu wextê tê û tu tu texekê destnîşan dikey bê tu bizanî ka evê texê çi ji te divêtin tu çi bide evê texê. Eger tu bê texeka qonaxê te baxçe tu dest pê bikey, vê tu babetekê wisa bo destnîşan bikey gor jiyê wî, gor mêşkê wî û ew babetê tu bo hilbêjî ku di jîngeha wî de yê berceste bîtin, hebîtin û bibînîtin ne ku babetek bîtin yê ji hizrên wî kêvî bîtin a ji dîtina wî kêvî bîtin da bişêt pêtir xwe digel gucî du sere deriyê gel biketin. Zêdebarî evê çendê jî em şên bêjin Ew ew nivîserê bo zarokê nivîsêtin divêtin ew hindek xala ser xwe çespînîtin û bişêtin xwe bêxtet qonaxa bêxtet qalibê wê qonaxa ew bo nivîsîtin. Her qonaxeke bo nivîsît lazim ew hizir biketin ew yê wê qonaxê de dijîtin da bişêt zêdetir serederiyê digel babetê xwe biket û rengekê baştir babetê bigehînte zarokî. Xala here girîng ev babetê tu hilbêjîrî bo zarokî em şên bêjîn tu ewî ewî keristey ewê tu kar tînî bo nimûne çi giyanewerek bît çi darek bît çi gulek bîtin çi tiştek bîtin girêdayî qudabxanê bîtin bo nimûne pertûk bîtin tu hewl dey ewî keristey bi ziman bêxî bi zimanê wî Tu digel zarokî biavî. Da bo zarokî sanahîtir bîtin. Yanî tu di hewl dey ku rengek hengeşek ya navbera wî keristey ew ê te hilbijartî û zarokî da hey da pêtir zarok werbigirîtin. Her zêdebarî van xala yanî gelek xaletên cuda cuda hene ku Tu babetê xwe bigehînî. Babetê tu dinivîsî pêtiviye tu Babetê heme cor bin. Heme cor bin. Eger em bêne bo nimûne pêtir fuksa min ser nivîsîna helbestê ye. Demê taybet edê xwe bêjim carê û her helbestevanekî bo zarokê nivîsin. Pêtiviye ew helbesta bo nivîsîtin Geleka dirêj nebîtin. Belê. Ya kur bîtin. Ji sê yani ya sinordar bît ya sinordar ya sinordar bîtin yani ji çar malket şerî sêya heta çara zêtir neborîtin. Kêşoka serwaya kêşo serwayeka sivik tê de hebîtin. Hindek riste tê de hebin ku Hesta zarokê bi xwe bikişît. Gel hindê jî rîtm û mosîqet gel hebîtin. Wextê tu bo zarokê dibêjî de ew zarok zîtir werbigirîtin. Eger ya leng bû an kêşa wê ya leng bû an mosîqa wê ya leng bû wî demî bo gotinê jî hind ya asan nabî bo zarokê. Zêdebarî jî bît zarok heta mezin jî zî bi zî newegirin. Belê eger tu tu helbestekê çêkey bo nimûne em dê gulekê bêjin, am darekê dibêjin. An bo nimûne em projeyê bêjin ez rojim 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 bo ronayê xwe sojim. Û heta binê tu çawa yanî hemî vêt êk ya êk stînî bîtin û Kêşa wê, serwa wê ya ya lêkdayî bîtin da zîtir zarok bişêtin werbigît û çêjekê jê werbigîtin û ya pir raman û û têgeh bîtin. Ew tiştê tu bo zarokê dinivîsî vê tu wek pênasê bideyê. Ne hema tu bêjî ez ê şerekê nivîsim bo zarokê û tema ve. Yani mirov neşit hîla xwe li zaroka bike. Bi reya te. Reya min eger te hîle li zarokê ev te hîle li civakê kir. Te hîle Waqiekî kir. Ne ne mebesta min zarok û xwe jîr e. Yani zarokê jîr e vê tu tiştî. Xala xaleka cî geleka giring e hey. Demê tu tê û bo zarokê dinivîsî vê tu gelekê dewlemend bî bi kerestê dinivîsînê ve. Kerestê dinivîsînê çi ne? Hilbijartina wî babetiye yê tu tu telbijêrî. Bo nimûne min behsî rojê kir. Erkê rojê çi ye? Mifayet rojê çi ne? Ew hesara roj tê de çi ye, çi pêk tê, çi pêk naêtin û heta dî muheyim. Pêtiviye tu pênaseka timam bideyê. An şilayê tu bo nimûne em goya zemîn bêjîn. Ez im ez im goya zemîn, ez im hişkatî û avaşîn, pişkek hişkatî û axe pişkatî jî bibûne hizra min bes bo nimûne tu babetekê edebî Têkelî babetekê cografî dikey, tu yê cografiyaka. Tu pêzanîna deyê. Pêzanîna deyê. Bes bi rengekî fêrkirinê. Yan jî rengekî şer. Yani pirêka edebiyatê tu pêzanînê diyeyîn. Vêca vê babetê zarokî ya bi vî rengî bît. Seyda yan jî wek behsê mewzûayê me yanî ser edebê zarokan e. Çi çi bêhtir bandora xwe li perwerdê diket? Helbet perwerde saziyeka geleka giring e. Lê bi mixabinî lê dibêjim ku perwerda me heta evroke neşiyaye peyameke hosa bigehîn te qutabiyê me an zarokê me ku Rengekî wisa qutabiyekî ava jê derkevîtin. Ez bi mixabinî ve dibêjim eger em binêrîne peyrew û programê perwerdeyê di vî serdemî taybet dê bînî taybet bi qonaxê êkê û dewê heta siyê jî yanî hindek pertûk in yanî Yanî sengawa ji ew mufayetê de gelek û gelek girantir e. Eger em bihîne ew tiştê bo zarokê nivîsîn vê ti rêja here mezin tê de wêne bin. Xaseten yê perwer yê perwerdeyî bîtin. Wêne pêtir bala zarokî bi xwe ve dikêşîtin. Pêtir hesta bo peyda diketin. Bi rêka wêneyî ya ji min were pêtir Tu hedesî an babetê xwe digehîniye zarokî. Ji nivîsînî. Çikî gelek zarokê hey di qonaxê destpêkê de ye dibîtin her ew şerazayî tê tîpê di zimanî de nebîtin, peyvê zimanî de nebîtin û ew şiya nebin derbirînê biketin an bixînîtin bît ezmanê wî yê giran e neşêtin zîbzî xwandinê biketin bes dema wî ney bînîtin dê bînî têgehê wê ney başê wê xirabiya wî Arasta wî wîneyî ka bi çi rengî ye, dê zarok wergirîtin, îhtîmala dê zîtir wergirîtin ji xwendinê jî. Yanî ez bînim wêne rolekê gelekî giring e ku kartêkirinê zarokî diketin an qutabî diketin di qonaxê destpêkî de. Yanî wêne bara bi tir çi rolê digêrît? Wêne di helbestê de yan jî di çîrokê de yan jî di şanoyê de? Goman tê danîne. Tu wextê babetê dinivîsî Tu di xeyala xwe de wêneyê çê dikeyî. Tu wekî nivîser. Wekî nivîser tu dê wêneyê çêkeyî ewî wêneyê dê bi rêka peyvan kevalekî cê çêkeyî wî kevalî dê pêşkêjî xandevanî key û zarokî key. Vêca tu ew rêke min bên û ke min min behs jê kirî pêdiviya ser wan binema wan prensîpa tu evê babetê ava key û bigehînî. Belê. Zêda yanî armanc û xwe çi ye? Weke armanc ji edeba zaroka yan jî wêjeya zaroka, armanca sereke jî çi ye? Armanca serekî ya edebê zaroka hişyarkirina zaroka ye, di mijarê jiyana wî de di wê jîngeha ew tê de dijîtin. Vîca çi ev pirêka perwerdeyê bîtin ya fêrkirinê bît. Çîkî ew heke em bîne helbestê yanî asantirîn rêke tu bişî peyama xwe pê bigehînî. Taybet eger zarok bîtin. Dibînî zarok dema stranekê yan sirûdekê bi peyvên zarokî nî dixînîtin an dibêjîtin yanî gelek xweşiyê û ber wî siviktir e jî şiniya tu babetekê dî bo bêjî an vegerî an wextê wergirîtin. Yanî biraya te çi çi rêk baştir e û asantir e heta tu peyamekî bi rêka şerê Tu nûke meselen em behsê şerê dikin, şerê li ber te ne. Yani çi rêk asantir e heta tu peyama xwe bi rêka şerê bigehînî te zarokan. Ev xwe rêkê digihandinê gelek in. Cihê daxê ye belê vê gavê em şên bêjîn zarok hemî rêkê nagihene zarokî. Bo nimûne ev e govar in, rojname ne, radyo ne, televîzyon in, Torên civakê zehf bûn. Yanî ev hemî wesîle ne an ku şin bîjin rêkin tu bi şey babetî pê bigehînî. Xaleka dî ya giring a hey ew dê mîn te ser civakê me an xêzanê vî civakî de. Heta çi rade ku ev xêzane ya rewşenbîr e, girîngî bi zarokê xwe didetin. Ku hewl bidetin nimçe pertûkxaneyekî bo peyda ketin di malê de yan ew tiştê gulê dibît yê girêdayî zaroka. Yanî rolê malê jî heye. Rolê rolê malê rolê serekî ye yê dayik û baba ku jîngeheka ya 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 rewşenbîr bi wî peyda bikin ku tê de hewl bidetin evî zarokî bi rêka pertûkê, bi rêka an ew tiştê guh lê dibîtin, bo nimûne şe'r e, çîrok e, şanoyek e, bo şirove biketin, giringiya wê, ziyanê wê, bo çi baş e, bo çi xirab e, ev hemiya bigehîn te zarokî. Piza min ev e di ew rêk bin ku ku tu bi şey peyama xwe bigehîniye zarokî. Belê. Seyda yanî edebê zaroka de ewa jî yanî cor hene di vê edebê de. Em dikarin bêjin meselen edebê zaroka corê wê hene. Eger em bêne edebê zaroka bi giştî, eger em berê xwe bideynê me du corê di edeba yê tey. Edebê zarokî. Me yê hey edebê zarekî, me yê hey edebê nivîskî. Eger em bêne edebê zarewî, edebê zarekî çi ye? Verêja wan hizr û bîrên bab û bapîran e. Weko ev rûke em keltûr dinyasîn, bo nimûne gelek stranê zarokayê tên wekî hewayê hewayê û û gelek stranê dîrosan ev e têne di bazina edebê zarekî de û mîna çîrok e, çîranok e. Yanî zarakî yê nehatî nivîsîn. Zarekî nehatiye nivîsîn bes bi şefehî hatiye gotin. Ji bab û babî li hatiye gotin vêca berebab û berebabî heta gehiştiye qonaxa nivîsînê. Cihê xweşhalî ye ji ku yanî qonaxê di vê dîmahiyê de hewlê di baş têne kirin ku ev edebê zarekî jî bête nivîsin. Çên bêjime te zarok jî vî edebî bêbar nebûyne ji edebê zarekî. Rêjeka mezin ya vî edebê heye û bab û bapîrên me xizmeta zarokê kiriye bi rêka strana zarokî, çîroka zarokî, gotinê gotinên mezin taybet hem ser zarokî, mamkê cuda cudayê teyn, gelek gotinê çêdiyê teyn girêdayî zarokî ev jî dikevine bazina edebiyata zarokî. Bo vî serdemî teb'en eger em sehkeyne derdora xwe ez şim bêjime te eger em em qonax qonax bêjin Eger em behsî edebiyata zarokan bikin pêş qonaxa serhildanê bît rewşa wî gelek lawaz bûye û Em dê behsê edeba zarokan kin Kurdistanê bes piştî em dê paşê behsê kin. Ez hez dikim bizanibim yanî ji te te wekî nivîserekî ezmûneka yanî dûr û dirêj heye vî babetî de. Heger em bixwazin bên edebekî bo zarokê binivîsin. Dest bavijin qelemê û laperê yan jî keyboardê û komputerê xwe vekin. Destpêka wê tu ewilê çi dinivîsî? Plana te çawa ye? Tu çawa dinivîsî? Tu çawa edebekî bo zarokê dinivîsî? Li destpêkê nivîser daîmen pê disehkete jîngehê. Ew jîngeha ew tê de jît û ew civakê digel wî de jîtin. Civak kiye texê cuda cuda ne. Ji wan jî texa zaroka ye. Ez ji jarê xwe bêjim wextê ez hewl dem bo zarokekî binivîsim ez dê kengî bo nivîsim. Gelek caran bît ew siroşa helbestê bo min neêtin. Bes wextê ez bûyerekî dibînim, ez hedesekî dibînim rastewxwe dê hizek bo min çêbîtin. Yan ez dîmenekê ciwan bibînim, dê kartekî min ez diçekî pê nivîsim. Ez zarokekî bibînim yê karekê ciwan ke encam didetin. Te tiştekî wisa heye şiirkî li ber te? Min min şiir zaroka zehfî teyne bes li ber destê min min komeka helbesteyê ti zarokayê teyn. Eşim gote babetekî giring helbestekî ser bêjim jî ser jîngehê. Belê. Giringiya jîngehê ka çawa ye û em çawa serederiyê digel jîngeha xwe bikeyn, çawa evê jîngehê be zarokê xwe ciwan bikeyn û çawa welê bikeyn ku ew zaroke bişêt paraziyê li ser vê jîngehê ne bi tenê zarok jî belkî hemî taxên te xwe çînê civak. Yanî amojgarî tê de ye û ciwanî tê de ye. Ciwanî tê de ye, amojgarî tê de ye, şîret û hemî yanî yanî wextê ez helbestê nivêsim ez zorbey evan xalê tu berî nûke me destnîşan kirin ez hewl dem tê de bi kar bînim. Bo nimûne ez çend parçeka jîngehê bixînim. Belê kerem ke. Bijît jîngehek pir giya û gul pê xweş dibin can û dil. Divê parêzên pîs nekeyn. Ta bimînît rind û şil. Bila bîn jîngeh parêz, ta lê can bît xeml û xêz. Da ji bo me hemiyan bibît şiyan bibît hêz. Ger lê belav bo gilêş, dê lê zor bin kêz û mêş. Bibin bin jêderê nexweşiyan, dê bin ziyan dê bin êş. Jîngeh ne bes aqar e, deryawkanî û rûbar e. Divêt wan jî biparêzîn, pîs nekeyn wan çi car e. Vêt bibîne jîngeh dost, parêzîn bi host bi host. Ew mal û warê me ye, xemla wî her bo me ye. Ev e êk ji wan nimûna ye, yanî ku em çawa evê jîngehê ber zarokî ciwan bikeyn. Zarok handana wî bike çi reng serederiyê digel vê jîngehê biket bo parastina wê bo ciwaniya wê. Belê. Seyda yanî bi raya te ev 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 meselen ev helbeste çawa dê xwedan bandoreka mezin bît bo zarok yanî dê çawa gehî te zarok piraniya zaroka. Li vêrê ez şimî me te Stranê jî rolê xwe heye. Yanî bi rêka kovarê yan jî sosyal medyayê yan Guman tê de nîne. Yanî ev menhecên medresê. Eger eger perwerde hewl bidetin hindek pertûkên evên ne bi tenê girêdayî jîngehê belku Gelek babetê cihê cudayê teyn girêdayî zarokî ne, bo nimûne qutabxanê, xêzanê an ji derveyê hatinûçûna wê, bo nimûne demê hatinûçûnê diketêka qutabxanê û malê de me cadeyê teyn, me peyadeyê teyn. Yanî hindek tiştê wisa hilbijêrîtin ku bibîte ji derek bo zarokî yê perwerdeyê fêrkirinê ka tu çawa li ser bête avakirin. Wek namêlkek, wek pertûkek bête çapkirin ku mamosta çi li pêşiya wana xwe an dîmayê wan xwe tiştekî jê hilbijîtin bigehîn de zarokî. Ev e xala êk e. Eke wekî jî mîn te erket mîn te ser milê dayik û baba ka çawa Evan evan babeta gehîne zarokê xwe bo çi bi rêka stranê bî çi bi rêka xwendinê bîtin. Zêdebarî eger ev babetê tosa hindek layen hebin. Bi serekî ez çi bijîm perwerde rêveberî giştî rewşenbîrî beşek heye bi rêveberiya rewşenbîriya zaroka hewl bitetin evan babetê tosa bi hilbijêrîtin her Dem bo demî wek berhemek çi pertûk bîtin yan çi CDyekê strana wî va reng van cure babeta bi hilbijêrîtin. Bi rêka stranê, stran û muzîke dê pêtir kartêkirinê li zarokî ketin, dê zîtir gehîte zarokî, ne bes zarokî belkî hemî texên civakî dê mifayê jê werbigirin. Hizra min dê eve rêke bîtin ku tu bişêyî asantir evî babetê xwe bigehînî wa mewzuê hosa van babetê hosa Ev ê tabet ê di girîngiya xwe yî. Belê. Seyda yanî em behsê edeba zarokan bikin. Taban ev edebe meselen em dikarin bêjin şi'r e, çîrok e, şano e, roman e, sirûd in, folklor e yanî gelek mijar e. Gelek mijar tê de hene. Em di êk êke behsê kin di destpêkê ji strana û sirûda bê behs kin. Ka çi core stran yan jî sirûd baştir e bo zarokan? Yanî sehl e yan jî asan e? Helbet ya ji were min dest pê kir amajeka kurt da ser stranê ew babetê bo stran tê hilbijartin ya zarokî. Divê ya êkê babet girêdayî jîngeha zarokî bît. Ji girêdayî wê qonaxê bît ya bot nivîsî. Çimkî her qonaxê wekî me gotî tabietmendiya xwe heye. Peyvê tu wê lazim tu asan bin. Ew peyv bin yê ku pêtir tu livînê leşî digel de hebin. Dema zarok dixînîtin ku pêtir livîn tê de hebin ku hereke jî tê de bête diyar giş layê zarokî be. Kêş û serwa goma tê de niye evê ya bi kêş û serwa bîtin. Birgê tu wê gelek dirêj nebin ji heft birga Heta hec birga derbas neketin. Şên bîrîn ku li ser kêşeka xumalî bîtin ya ya bo nimûne ev stranê kurdewarî em bêjînê. Taban bo gotinê bo gehiştinê dê şiwekî asantir gehîtin. Û sirûd? Sirûd jî her sirûd jî her heman renge tu dê hilbijî. Tenê babetê dê gorî dê babet ser çi bî dê ser Bûyereka nîştîmanî bî dê ser bo nimûne boneka. Civakî bîtin weke me gelek bonê civakî tên me roja alaya hey tu bi alayê bo çêkey me roja Newrozê hey tu tiştek Newrozê çêkey yanî ewan bîre werê niştîmanî tu hewl bidey dîroka van rengê wan merasîmê tu bi çi reng tu tu bigehînî wekî dîrokekê tu bizanî tu dikarî bi çi reng gehînî her bû nimûne gelek sirodê tu tên ser welatî ne Yanî babetê cuda jî komeka babetayê tên tu şeyî destnîşan bikey demê tu babetê telbijî bo zarok. Zêde folklor jî jêderekî gelekî zengîn e. Heger em em bixwazin ya jî em e bivêt em mifayê jê bînin. Bi re'ya te em çawa dikarin mifayê ji folklorê bînin bo zarokan? Helbet Her her biyavekî. Ew stranên zarakî te behsê kirîn. Her biyavekî giringiya ku xwe ye. Goman tê danîne her mijareka tu dest nîşan bikey dê giringî tê de hebîtin. Ew dibînîn tu tu dê çawa şey kar tê kirinê an xwe goncandinê digel wî wî mijarê key. Dê çawa bo ew mebesta te pê hey tu dê kar ênî. Ev demî te ser şiyanê te nivê serî yê di helbestvanî ka dê çawa şêtin çend tê pelewan e di dariştina hizra xwe de di dariştina têkistê xwe de çend hostakarî li vê nivê serî heye bişit hostatiyê bi peyvan biketin bo avakirina têkistekî serkeftî ku bişêtin kartêkirinê lê beramber biketin. Eger figlor em bên Goma tê danîne mijareka geleka berfireh e di hemî biyavên jiyanê de. Yanî filorê çi biyavên çi biyavê jiyanê nehêlayne ku mijarek tê de nebîtin ya edebî. Ev e stran e, çîrok e, stranê jî bi dehan reng û corê dixwe tên. Çîrok çîroka bi dehan reng û corê dixwe tên. Gotinê mezina me tên, gotinê pêşiyayê tên û Lawkê teyên heyran tên yanî komeka mijarê cuda cuda tê de hene ev e çi tiştek ji valatiyê nehatiye. Ew kesê ev e nivêsîn jî goman tê danîne serborê serê wan hatîn heta ev ev Edebe avrandî şiyan bi tiştekî bîne hebûnê. Zêdebarî dehan me bûyer û kesên navdar û xudan şiyan û qehreman me hebûyne ku hêjayî hêjayî hindê bûyne ku tiştekî bê bête gotin. Bi rêka we şi bîr me te ziman hate parastin, keltûr hate parastin, dabûnerî parastin. Yanî ev e jî yanî gelek ez bi rengekê giring û bi mifadar dizanim ku em gelek û gelek xweş mijara vî edebî jî dîr nekeyn ku beşeke Ku edebê serdem ser bête ava kir. Belê. Seyda min pirsyarek tenê ma ji berî ez vi beşê yekê bi dumahê kibînim. Yanî merce gelo merce yanî şert e ku ew helbesta tu binivîsî ya strankî jî bît. Yani bibîte stran jî. Ew şi'ra tu dinivîsî tu bo zaroka heman dem da bibîte stran jî. Guman te de ez ew dimîn te ser şiyanê te helbest vanî. Bigave ez êkê şiwan nivê ser me demê ez. Te pê xweş e wesa bît. Guman te de ne. Demê ez hewl dem babetê helbêjinim û têkistekî serî we tê ava bikem. Li destpêkê ew mêşkê min de vilî vît ku ev e eger ev rû ne sibayî ne sibayî ne sibayî ev e bibîte stran. Yani ez amadeya stranê bo wê helbestetî em û ez nivîsim. Ber hingê ew xalê min berî nû helbesta da daye diyarkirin vêt ew hemî tê de bêne diyarkirin û tê de hebin da ku demê biraderek an awazanerek heza çêkirina stran wê stranê hebû wî babetê hebû gelek gelek dê bû asantir bîtin li şûna eger babet yê vî rengî nebît kêş û ser wan nebît an ritm û mosîqe tê de nebîtin dê gelek zehmetir bîtin eger şîn bêjin ku helbest an ew têkista te nivîsî ya şîn bêjin ya azad bîtin an ya serdem bît ya hevçerx bîtin û gelek navê diyê te em şên bideynin. Belê. Mamoste ez zor spas bo te ku vê xelekê tu li gel me bû. Spas bo we jî. Taban ev e beşê yekê bi dûmahî ka dibînerin hêja em dê beşê dudî de jî hine xizmeta we heta beşê dudwê bimînin xêr û xweşiyê de.